Temaşevanên hêja şev baş we dît promo dîbeyte îşev yanî ku roja îro dî em weke dîbeytekê diçin em ê îro ji we re behsa Kurdên Libnanê bikin ku roja îro taybet e ji bo Kurdên Libnanê. Dema ku me got Libnan yekser bêguman Beyrût tê bîra mirov. Dema ku me got Beyrût jî divê em ji bîr nekin ku pirraniya serkirde, rêber, siyasetmedar, rewşenbîr û nivîskarên Kurd ji her çar perçeyên Kurdistanê li Beyrûtê mane. Demek xweş li Beyrûtê derbas kirine û Beyrût kirine navendeke dîplomasî ji bo karê xwe. Her wiha binemala Bedirxaniyan jî bi taybetî Doktor Kamîran Bedirxan li wê derê yanî li Beyrûtê kovara Ronahî, kovara Roja Nû derxistiye di navbera salên 1940 û 46 an de. Tiştekî din jî bêjim hunermenda navdar ya Libnanî Feyrûz jî bi xwe xelka Kurdistanê ye. Bavê wê li bakurê Kurdistanê li bajarê Mêrdînê ji dayik bûye. بە پێی هەندێک ئامار لە لوبنان نزیکی 200 هەزار کورد لە لوبنان دەژین، 70 هەزاریان هەتا ئێستا ناسنامەیان نییە، ئەمە ڕێژەیەکی زۆرن، ناسنامە هەمیشە کێشەی کورد بووە لە لوبنان. لە میانی ئەم کاژێرەدا ڕووماڵی دۆخ و گوزەرانی کوردی لوبنان ئەکەین، لەسەر ژیانی کۆمەڵایەتی و گوزەرانیان، ماف و پێگەی سیاسیان قسە دەکەین. سەرەتای ئەم special report ە هەندێک لە کوردەکانی لوبنان دەبینن سکاڵای ژیانێکی ناخۆش، پەراوێز خستن و ئەو جیاکاریە دەکەن بەرامبەریان دەکرێ چوونکە کوردن. پیاوێک دەڵێ کوردی لوبنان میللەتێکی بێکەسن، یەکێکی دی بە رووداوی گوت موختارێکی کورد لە هەموو لوبناندا نییە. ژنێکی دونیادیدە دەڵێ تشتەک نادەنەمە، دبێژن ئەکرادن. پیاوێکی تر سکاڵای خوێندنی کچەکەی دەکا دوازدەی ئامادەیی تەواو کردووە لە زانکۆ وەریناگرن. ئەم special report ە ببینن دواتر لە debate ەکەدا لە ناوخۆی هەرێمی کوردستان هەروەها لە لوبنانەوە قسە لەسەر ئەم بابەتە باشتر ئەکرێت. وەضعی کوردا لە لبنانێ وەضعەکی. هەر بەلەدکی کەسکیش مەرمەدە سەبە نەکرد. Ji deh neteweyan bêhtir li Beyrûtê niştecih in. Yek ji wan neteweyan jî neteweya Kurd e. Li gor amarên ne fermî niha bêhtir ji 70,000 Kurdên Libnanê hene. Bêhtirî 50 hezarî ji wan li Beyrûta paytexta Libnanê dijîn. Hejmara wan di salên heftê yên sedsala borî de pir ji niha zêdetir bûye. Dîroka niştecihbûna Kurdan li Lubnanê vedigere berî zêdetir ji 800 salan. Koça yekem a Kurdan ji bo Lubnanê di serdema Selaheddînê Eyûbî de bûye. Lê îro Kurd di warê siyasî û aborî de windatirîn neteweya Lubnanê ne. Dîtina Kurdên Beyrûtê ne zehmet e. Lê zehmet e ku tu bikarî wan razî bikî ji medyayê re bipeyivin. Sedem jî ew e ku pir hatine çewisandin û bi tu awayî dewleta Libnanê alîkariya vejandina ziman û çanda wan nekiriye. خەندەق غەمیق یەکێک لە کۆنترین گەڕەکەکانی بەیروتە کە زیاتر لە 50 خانەوادەی کوردی لوبنان لەم گەڕەکەدا دەژین. ئەگەرچی کوردانی لوبنان کۆنترینیان دەگەڕێنەوە بۆ سەردەمی سەلاحەدینی ئەیوبی کە کۆچیان پێکراوە بەرەو لوبنان، بەڵام کە بەم گەڕەکانەدا و دەگەڕێیت هیچ نیشانە و شوێنپێیەک لە کوردبوون نابینیت. Em hatine mala Sultan Ehmed. Gava malbata wê ji Bakurê Kurdistanê hat Lubnanê temenê wê şeş sal bûye. Li Beyrûtê jiyana hevjîniyê pêk aniye. Kurdistan, Nesrîn û Rojîn navê her sên keçên wê ne. Keçên wê û kurê wê bi şêwezara kurmanciya jorîn dipeyivin. Lê zarokên wan bi dijwarî dikarin ji kurdî fam bikin. Gava dipeyivin, dilê wan tijî gilî û gazinc e li ser bêkesî û nebûna pişt û penaya wan û mîna Kurdên Lubnanê. Kurdê binanê her kes kî li malê xwe yî law. Her kes kî li malê xwe yî. Ma ji ku zanim. Ew jî wed'ê wan ne baş e. Ev ereb mereb guh li me nakin. Welleh. Tişt mişt tînin ey mero bêje mûnê dera tînin xweşik nadin me. Wellehî nadin me dibê kira din. Nadin me. Îsal çend sal hewî dan me. Xwedê wan nehêle. Ev qey ders bû dabûn wan çênedibû. Û da hatin. Ez ku zanim. Ma taban in. Welleh. Ê qey ders mala me xerab kirî. Tu nikarî bişixulî, tu nikarî di hikûmetê tişkî bikî, tişt tune yî. Tu hemû derew. Ana jinsî dane kurmanca ji bo ji bo şixulê xwe bimeşînin, ne ji bo kurmanca. Ji bo întîxabata û ji bo xwe. Ana ana ez ez tehedî dikim Beyrûdê hemû bike eger te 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 muxtarek muxtarek kurmanc tune. Muxtar. Yek hebû li ser qiblat bû, ew jî mir. Ez 20 sala ketim di hepsê de ji bo ku ez kurmanc bûm. Mielimê min kuştin, xistin stemê ji bo ku ez kurmanc bûm, bo ku naibê me tune yî, tu pişta min tune yî. Rast elenen ji min got. Got yekî bîn û derkev. Tu kurmancî kesî te tune yî. Xwedê te dernaxî. Û me hekimandin muebbed. Û tişt tune yî. Û ê ku kuştî jî xuya. Bes ji ber vê kirmanc bûy. Bes ino kurm em kurmanc in. Hemî ser pişta kurmanca re bûn. Bes kurmancê me weko dibê serok tune yî. Gava ku serok hebe û yekîtî hebe kes nikare pişta me li vir bişkîne. Ne li yekîtiya kurdî dirin ne ne li ka ana ji mir bine tune yî. Hemî derew in. Gava ku yekîtî gava ku yekîtî bixwazin yekîtî heye. Bes divê berî hemû tiştî pişt hebe. Gava ku pişt çêbû û ez karibim ber te bisekinim, kurmanc hemû wê ber te bin. Kurdên Lubnanê hejartirîn neteweya Lubnanê ne. Piraniya wan berdestên kesên din in an jî xwediyên karên biçûk in. Û zarokên wan dikarin heta kêmtirîn pileya zanistî bixwînin. Kesên karê qahwesaziyê dikin, lê ji ber korona û teqîna bendera Beyrûtê ew karê xwe jî ji dest dane. Halê me yanî erê ber xeyrê me gelkî baş e. Ana hevalê me em wan dinarin yanî halê wan Ne baş e? Çima Kurd li ber ne baş e? Ne baş in barê yanî şixulên gelkî ber destê alemê heme dişixulin ji bo ew xerakin. Ev li vir wilo jî şêbûyî bare. Ser dîraset ne wek mesela Kurd Iraqê anha dibin muhendîs, dibin doktor, dibin wilo. Li vir nagihên birovê, nagihên ji medreseyê derkevê ji bo tiştek şixulek din bikê. Çirê? Li vir cem'a wan gelkî bihayî. Ana kêşka min giha bekelorye derket. Ez nikarim ez têxim cem'î. Cem'a vir yanî her qist mesela 15 milyon 20 milyon te ser salê bidî nikarî. Yani ana go ev iştexaliye go ez pitir tiştexelim go bavê bi min neştexeliyana ez Ereb rabûna. Yani em nav Ereb radibin, em nav felleh radibin. Ême em berê alî fellehê bûn. Ana pişt ser herbê em hatin vî alî. Zarokê to dişixlin Kurdî or na? Zarok min ne gelek hindik yanî zarokê min cîkê ser herbê rabûn. Te min fêm kir şer mal bes ez û bavê me û camê me wela bar biştan û me fêm dikin wek adetê bi me bes zimanê wan hebikî giran e. Beşekî din ji Kurdên Lubnanê di dawiya Împaratoriya Osmanî û destpêka avabûna Komara Tirkiyeyê de Piştî komkujiyên Tirkiyê li hemberî Kurdan ber bi Lubnanê ve koç kirine. Komeleya Kurdên Beyrûtê yek ji kevintirîn komeleyên Lubnanê ye ku sala 1963 an de hatiye damezrandin. Mihemed Mella yek ji endamên desteya damezrîner a vê komeleyê ye. Na pîreka min ereb e, Helmî ye. Temenê wî sê sal bû gava ku ji Bakurê Kurdistanê koç kire Lubnanê. Her yekê bi derkê wek nok wek gotin li kevir xe her yek bi derkê diçûn. Û ê ku pere man tune bû li vê derkê man. Û ê ku mirin, ê ku man. Yanî îşê kurmancê vir zehmet bûye gelkê. Min got her got her beledkî kes kî ji me re me seve nekir. Û em wilo man. Yanî ku vekirina ji me re em ê hemî biçûna. Bi xwedê bi vî emrî ez ê biçûma medresê. Ez ê ez ê bielimî min. Yanî hero ku min min herfek du herf min ê min bixwendana ez ê bielimî kurmanciyê. Ê kes kî ji me re venekir. Û em wilo man. Komeleya Kurdên Beyrûtê dibêje, tu piştgiriyeke wê ya darayî tune ye û ji dihata xwe bûdceya komeleyê peyda dike û hevkariya kesên hejar dikin. Ji ber ku dewlet mafê xwendina bi kurdî nade zarokên wan û girîngiyê nade zimanê kurdî, Komeleya wan kursên fêrkirina zimanê kurdî vedikin. Teqîna bendera Beyrûtê ew komeleya kurdî jî bêpar nekir û beşek zêde ji avahiya wê wêran kir. Êre tenya polêk bûwe ke lem کۆمەڵگەی کوردی لە لوبنان لە بەیروت زیاتر لە 50 هەزار کەس بەشێکی زۆریان منداڵەکانیان ناردووە بۆ ئێرە بۆ فێربوونی زمانی کوردی. ئێستا بەهۆی نەبوونی بودجە ئێرەشیان کۆکردۆتەوە و بەرەو داخران دەچێت و ئەو تەنیا ئومێدەشیان نامێنێت وەکو شوێنێکە زمانی کوردی لێوە فێر ببن. بەس زانێ مشقەتی مە کوردی لوبنانێ دعم دعم ji derve tune ye. Em mesela welatê Lubnanê ke zanî meşakelê dewletê herî gelek bes mişkiletê me em Kurd in û Lubnanê gelek tewaife hene. Û ê din mesela ê Şîa demê Şîa dikin, ê Dirzî demê Dirzî dikin û ê Filehe demê wan dikin. Bes ê me em Kes tik demê me nake. Tê mesela ew roj em dî em dîtin mesela wextê ev bomba derket bi Lubnanê gelek xelk hatin demê miletê wan kirin û nizanim çi. Em bihîstin wela wela cemîye Kurd ji Kurdistanê hatin ber dikin ji xelkê em elem me tune ev tiştik. Îttihad el Aîlat el Kurdîye dikin bi Ewropa. Zanê badê mişkletê me siyase ket nav me. Bêhtir ji 300,000 Kurdên Lubnanê di dawiyên salan 1970 bi şûn de ji ber aloziyên Lubnanê, şerê navxwe yê Lubnanê û xirabiya rewşa aborî ber bi Ewropa û Amerîkayê ve koç kirine. Her çiqasî niha bêhtir ji sedî nodê Kurdên Lubnanê xwedî welatînameya Lubnanî ne jî, lê Kurdbûna wan bi temamî di warê nûnertîkirina siyasî de hatiye piştguhkirin. Ew li ser Sunniyan têne hejmartin û bêhtir ji 25,000 dengên wan ji Sunniyan re diçin. Lê dîsa ew ne xwediyên kursiyekî parlemen û encûmenan in. Bi ser de jî di pergala mezhebî ya Lubnanê de wek fermanberên asayî jî nayên damezrandin. Wed'ê Kurda li Libnanê wed'ekî teîs. Miletekî bêkes, bêxwedî ye. Cimî'ê mezahebê dî û tawaifê dî hemî nerînekê dimezînin, merîneke belkî bêjî weke cihû be ke miletê Kurd. Tu fehm kir. Yê me em ne taîfê ne. Em taîfîyan ser taîfa Sinne mehsûb in. Wextê ku em milê Kurdiyê bene ji heqê me bû dine em. Tifam kir. Bes yê me em îtîraf li vê dê destûra Libnanê de em Sinne Libnan in. Ke miletê Kurd bi navê miletê Kurd ew wezîfe heta bi wezîfê însanek tune ye. Yek heye bêjinê Ednan Emêrat ev nake jî teyar misteqbel e bes welakin nake ji mela Emêrat e mela Emêrat îtîbar mesela qismek ji wan dibêjim Kurd in qismek dibêjim ne Kurd in. Zûqaq Belat, Xendek Xemîq, Kerintîn û Bîr Hesen û bêhtir ji deh taxên din li Lubnanê bêhtirîn hejmara Kurdan li wan dijîn. Ew dibêjin Îran pişta Şîeyan e, welatên Kendavê piştevaniya Sunneyan dikin. Pişta Krîstiyan û netewe û mezhebên din bi welatên Rojavayî ve germ e. Tekane neteweya ku ji bilî bêparkirina wan ji mafên wan ên herî seretayî, Kurd in ku. wek bêkestirîn neteweya Lubnanê mane. Belê ev raporta me ya taybet bû li ser Kurdên Lubnanê. Me got me em ê îşev dîbêtê pêşkêş bikin, romala taybet bi Kurdên Lubnanê pêşkêş bikin. Me niha lê temaşe kir dibêje Kurdên Lubnanê bê xwedî ne, bê kes in. Îro em ê xwedî li wan derkevin. Mîvanên me hene li stûdyo Mistefa Herîrî Serokê Rewenda Lubnanî li Kurdistanê mîvanê me ye. Her wiha Diktor Hewjîn Omer mamosteyê zanko û ji Beyrûtê jî Luqman Husên Miho Serokê Komeleya Xêrxwazî ya Kurdî li Lubnanê her sê jî bi xêr hatin. بەڕێز حەریری سەرۆکی ڕەوەندی لوبنان لە کوردستان، کورد لە وڵاتێکی وەکو لوبنانا کە فرە پێکهاتەیە بۆ ئەوەندە شەکوای بێکەسی ئەکەن هی مەغدوری ئەکەن ناسنامەیان نادەنێ هۆکار چیە؟ سڵاو بۆ میوانەکان و هەروەها بۆ بینەرانی بەڕێز. ئەگەر ڕێگەم بدە من دەمەوێ پوختەیەک پێشکەش بکەم سەبارەت بە بوونی کورد لە لوبنان. ئەمە دەبەسترێتەوە بە گەیشتنی ئەیوبییەکان لە سەدەی دوازدەمی لەوێ ئەیوبیەکان هاتوونەتە بۆیە ئەوانە دواتر لە سەردەمی عوسمانیەکان دەستەبژێرێک هاتوون بۆ پاراستنی ئەو سیستەمە بۆیە کورد هاتوونەتە لوبنان لە ڕۆژگاری فەرماندە سەڵاحەدین ئەیوبی دواتر لە ساڵانی داهاتوو و سەدەکانی ڕابردوودا هاتوونەتە لوبنان نزیکەی خەڵکێکی زۆری کورد دەژین نزیکەی 50 هەزار دەبن لە لوبنان دەژین، ئەوان بەشێکی زۆریان ڕەگەزنامەی لوبنانی نین، نزیکەی 70 لە سەدایان ئەو خەڵکانە ئەوانە مەرسومی بەڕێز شەهید حەریری مەرسومی دەرکردوە کە تێبینی دەکرێت 110 کەس ئەوانە ڕەگەزنامەیان وەرگرتووە و بەشێکیشیان بەڕاستی ڕەگەزنامەیان وەرنەگرتووە، چونکە هۆکارەکەی ڕەنگە خۆیان بەرپرس بن، ڕەنگە دەسەڵات بە شێوەیەکی گشتی و ژمارەی کوردیش لە زیادبووندایە و لەگەڵ ئەوەشدا دەبینین ئەم قەیرانەش هەیە لە لوبنان و لە ناوچەکەدا. کورد لە لوبنان دوو بەشن، بەشی یەکەمیان ئەوانەی کە هاتوون لە سەدەی دوازدەوە هاتوون تاوەکو سەدەی 15، هەروەکو باسم کرد لە سەردەمی سەرکردە سڵاحەدینی ئەیوبی و عوسمانیەکان و ئەیوبیەکان، بۆیە ئەمانە کۆمەڵێک خێزان بوونە. هاتوونەتە لەوێدا نیشتەجێ بوونە، ئەوانە پێگەی سیاسی و کۆمەڵایەتییان هەبووە، هەروەها لە پێگەی ئابوورییان هەبووە، زەخم بوونە، بەڕاستیدا بەشدار بوونە لە گەشەسەندن و بنیاتنانی لوبنان، بۆ نموونە جوملاند، ئال عیماد، ئال عەبود، ئال سیفا، ئال فەزل، ئەلمەرابعی. بۆیە ئەمانە بەشێکی زۆریان سەرمایەدار و پیاوی گەورەی سیاسی بوونە. دەمەوێ ئەوەشتان بۆ زیاد بکەم، تەنانەت ئەوانەی کە بەشێکی لە لوبنان ڕۆڵی کاریگەریان بینیوە کوردوە، نەوەی دووەم وەچەی دووەم ئەوانەی کە هاتوون کە ئەوانەی لە سەردەمی 1915 دوای کۆمەڵکوژی ئەرمەن و ئەو ئەو بابەتە ئەوانە هاتوون ئەوانە خەڵکی سادە و ساکارن ئەوانە هاتوون و لەوێدا نیشتەجێ بوون ئەوانە نەیانتوانیوە مافەکانی خۆیان دەست بخەن لە وڵاتدا بۆیە بەڕاستیدا ئەوانە چینێکی کرێکار بوونە کاریان کردووە بە تەواتی تێکەڵ بە کۆمەڵگا نەبوونە سەبارەت بە ئێمە بۆ نمونە بەشێکیان ئارەزووی گەڕانەوە دەکەن و تەنیا بە شێوەیەکی کاتی نیشتەجێ بوونە. بوونە، بۆیە ئێستا نزیکەی زیاتر لە 100 ساڵ تێپەڕ دەبێت بەسەر نیشتەجێبوونی ئەمانە، بۆیە تێبینی دەکرێت بەشێکی زۆر لە کوردانی سووریا هاتوونەتە لوبناان بە تایبەتیش کاتێک کە سەرژمێری کراوە لە حەسەکە دەبینی ژمارە زۆر ئەوانە چوونەتە لوبناان دەبینی ئەوانەی کە لە حەسەکە کاتی خۆی لەوێ نیشتەجێ بوونە بەڵگەنامەیان نەبووە بەشێکیان هاتوونەتە لوبناان لەوێ نیشتەجێ بوونە. دکتۆر هاوژین عومەر بکەین بۆچی کورد لە لوبناان ئاوا پەراوێز خراون ناسنامەیان بۆ نادرێتێ هۆکار چییە؟ بەڵێ هەموو کاتێکتان باش. سەرەتا یانی باسکردن لەو پرسە پێویستە باس لە فاکتەرەکان بکەین یان ئەو عواملانەی کە وای کردیە کورد لەوێ هەتا ئێستا بێ ناسنامە بی یان وەکو پێویست مشارەکەی سیاسی نەبی لە لوبنان وەکو دەبینین مەسەلەن تا ساڵی دوو هەڵبژاردنەکانی ساڵی 2018 بۆ یەکەم جار کورد مەسەلەن بەربژێری هەبووە مڕەشەحی هەبووە لەو هەڵبژاردنانە لەگەر ئەوەی کە سەوتەکی وای نەینا دەنگەکی وای نینا بێگومان کۆمەڵێک فاکتەر هەیە کۆمەڵێک عامل هەیە یەک لەوانە لەو فاکتەرانە فاکتەرێکی ذاتیە یعنی خودیە پەیوەستە بە کورد بە خودی کورد لە لوبنان کورد بە شێوەیەکی گشتی تا نەوەتەکان یعنی کۆمەڵگەیەکی یان کۆمەڵەیەکی ڕێکخراو نەبووە بە شێوەیەکی مونەزەم نەبووە یعنی ئەوەی هەبووە بە شێوەیەکی پەرت و بڵاو هەبووە ئەو نامونەزەمیە کاری کردیتە سەر توانا و حزوڕ و پێگەی کورد لەو وڵاتەی. هەندێک فاکتەری تر هەیە، ئەو فاکتەرانە دەتوانین لە لە ڕووی مەوزوعی یان لە ڕووی بابەتیەوە چڕی بکەینەوە. یەکەمینیان یانی لە نێو ئەو فاکتەرانە وەکو برین بە ئەلف دایبنین ئەگەر ڕیزبەندی لۆ بکەین پەیوەندە بە بە بارودۆخی ئیتنی و تائیفی لە لوبنان. بەڕاستی لوبنان وەکو دەزانین یانی لە کۆمەڵک ئەدیان لە کۆمەڵک ئیتن لە کۆمەڵک تایەفە پێک دێت. لەوێندەر هەتا نیزامی سیاسی، سوڵتەی سیاسی هەوڵ دەدا تاڕاددەکی زۆر پارێزگاری لەو هاوسەنگییە ئیتنییە تائیفیەی هەیە کە لەوێندەر بکات. یانی لەوانە یەک لە سەبەبەکانی تریش کە تا ئێستا کورد بە شێوەیەکی یانی مومەنهەج یان بەرنامە بۆ داڕێژراو یانی پشتگوێ خراوە لەوێندەر ئەوەیە کە جنسیەی پێ نەدرێ یان مشارەکەی وەک پێویست نەبیتن. لەوانە بی مەسەلەن کە باسمان باس لە 100,000 کورد بکەین یان زیاتر بکەین یان 90,000 کورد بکەین ئەم ڕێژەیە یعنی بەشدارکردنی یان چوونە ناو کۆمەڵگەی لوبنانی ئەو ئەو هاوسەنگیە ئەو جۆرە هاوسەنگیە ئیتنیە یان ئەو دینیە یان ئەو مەزهەبیەی کە لە لوبنان هەیە لەوانە بی جۆرێک لە چی بکەوتە نایە جۆرێک لە خەلخەلە و ناهاوسەنگی بکەوتە نایە چونکە لەوێ مەسەلەن مەسیحی هەیە، کریستیان هەیە، ئیسلام هەیە، هەروەها لە ناو ئیسلامی سوننە و شیعە، هەروەها لە ناو کریستیانیش مارۆنی و ئارسەدۆکس هەیە، ئیتر ئەوانە جۆرێک هاوسەنگی، جۆرێک تەوازون دەیانەوێت پارێزگاری لەو تەوازونەی بکەن کە لە ناو کۆمەڵگەی لوبنانی هەیە. داخیل بوونی کورد لە نێو ئەو کۆمەڵگایە و هەروەها زیادبوونی ڕێژەی و ژمارەی دانیشتووانی کورد لەوێ کە زیاتر کوردەکان چنە موسڵمانی سوننەنە، دیسان لەوانە بی هەندەک لایەن، هەندەک تایفە یان هەندەک لە بەشداربووانی سیاسی ئەحزابەکان ڕێگ نەدەن. هەروەها خاڵێکی تر لەو خاڵە مەوزوعیانە بابەتیانەی کە هەیە پەیوەندی بە نیزامی بەعسە. یانی ڕژێمی بەعس لە سووریا بە شێوەیەکی بەرنامە بۆ داڕێژراو کاریگەری لەسەر سوڵتەی سیاسی لوبنان هەبووە هەر لە شێستەکانەوە بە تایبەتی لە شەڕی ناوخۆی لوبنان کاریگەری ئەوەی هەبووە کە لەسەر سوڵتەی سیاسی لوبنانی کە کورد لەوێ دەوری نەبیتن هەتا ناسنامەی ڕەگەزنامەی پێ نەدرێتن هەروەها دایمەن تەهمیش بکرێ، پەراوێز بخرێتن، بەشدار نەبی لە کاروباری سیاسی، بەرژار نەبی لە لە ئەحداسی سیاسی لە هەڵبژاردنەکان یان نوێنەرایەتی هەبی لە پەرلەمانی لوبنان. یانی ئەوە بە شێوەیەکی گشتی بەڕاو بە بۆچوونی من ئەو فاکتەرە زاتی و فاکتەرە مەوزوعیانەنە کە وای کردیە هەتا ئێستا کورد وەک پێویست ئەو حزوڕەی نەبیتن. بەلی دکتۆر پانۆرامایەکە باش بوو لەسەر کوردên Libnanê bi rastî yanî Kurdên Libnanê jî her çiqas dûrî Kurdistanê be jî xizmeteke gelekê mezin ji Kurdan re kirine. Ez meselen hinek malên Kurdên Libnanê nas dikim. Malên wan weke komeleye bûne, weke navendeke hevdîtinên hemû Kurdên çar perçeyên Kurdistanê bûye. Ez ê biçim Beyrûtê, Luqman Husên Miho Serokê Komeleya Xêrxwazî ya Kurdî ya Libnanî mîvanê min e. Kak Luqman bi xêr hatî. Dixwazim bizanibim heta niha nûnerekî we weke Kurdên Libnanê di parlemana Libnanê de heye yan na û bêhtir daxwazên we çi ne, bêhtir hûn ji hikûmeta Kurdistanê çi dixwazin yanî hikûmeta Libnanê mebesta min. Dengê min tê? Deng nayê. Deng deng nabihîsim. Ez deng nabihîsim. Kak Luqman, bi xêr hatî bi destpêkê min hez kir bizanibim. Pirsê dubare bike eger zehmet nebe. Fermo pirsê dubare bike. Min hez kir bizanibim kak Luqman, meselen ti nûnerên we di parlemana Libnanê de hene yan na û bêhtir hûn ji hikûmeta Beyrûtê, ji Libnanê çi dixwazin? Yekem tişt silav bo Kenala Rûdaw li Hewlêrê dikarîbûn bigihêjin hundirê Libnanê jî. Ez silavekê ji bo birêz Mistefa Herêrî û mêvanê wê birêz min hinekî bihîst. Min serdana Hewlêrê kir û min ew civak dît. Ew dîroka ku tu behsa dîroka Kurdan li Libnanê dike, derbarê Kurdên Libnanê trajedyaya wan gelekî zehmet e û şerê navxweyî sedemeke sereke bû di vê yekê de. Deng tê, deng tê, kerem ke. Kerem ke dengê te baş tê. Belê, şerê navxweyî li Libnanê bû sedemek ji têkdana Kurdên Libnanê, bêtir ji 100,000 kesî li ser çiyayê Libnanê û Beyrûtê bi piranî li Beyrûtê ne, li Tarablus jî niştecî ne û li Başûr û li Bîqa jî niştecî dibin. Ev hejmar em herdem em amaran di kom dikin li gorî komeleyên ku hene. Ez serokê Komeleya Lubnanî ya Xizmetguzariyên Civakî me. Ew komeleya xizmetguzariyên civakî ye. Di 76 de û Ew berpirsê ku her du rê dan ku komelên Kurdan bêne dirustkirin. Piştî vê jî Refîq Herîrî wî jî rê da ku komeleyên Kurdî kar bikin ji bo pirsên civakî lê şerê navxweyî nehişt ku em vê projeya xwe ya civakî bigihînin serî. Û ne kesekî dikarîbû alîkarî bi me re bikira ne li ji derve û ne li hundir. Em dixwazin ku dengê me bigihê Herêma Kurdistanê û Serok Mesûd Barzanî ku ew ne tenê Serokê Herêma Kurdistanê lê belê ew Serokê Neteweya Kurdî giştî ye û ez spasiya we dikim li ser vê derfetê ku we da ku em dengê her kesekî Kurd bigihînin. Kenala Rûdawê gelek caran hat Rûdawê û me gelekî axaftin li ser rewşa Kurdên Libnanê kir û çima rewşa civakî ya Kurdên Libnanê zehmet e. Yekem tişt li ser nasnameyê ez dixwazim behsa wê yekê bikim û zelaltir bikim. Ême li ser nasnameyê em ne weke tayfeya Kurdî ne lê em muslimên sunnî têne hejmartin. Û mafên Kiristiyanan gihiştiye wan li parlemen nûnerên wan li parlamentoyan hene û şaredariyên wan hene, serokşaredariyên wan hene. Lê ême me xwest ku em tenê ji bo ku bibe polîsek li Lubnanê û bawernameyeke bilind pê re ye lê nehat qebûlkirin. Binemala Meho binemaleke gelekî naskirî ye li Lubnanê, xizmeteke gelekî mezin Ji kurdên din re jî kirine, ne tenê ji kurdê Libnanê re. Nizanim dibe ku bavê te be yan jî bapîrê te be. Lê min xwest vê bizanibim, çima hûn nûnerekî xwe hilnabijêrin, întîxab nakin, naşînin parlemana Libnanê? Heqê we tune yan jî dengê we têra wê yekê nakin? Ez vê yekê dixwazim zelal bikim, em li ser nasnameyê muslimên sunnî ne û weke pirsa kurdî me nikarîbû ji ber vê yekê em bigihêjin bigihêjin parleman û me gelek kandîdên xwe berbijêr kirin dema ku Refîq Herîr hat û milîs nehiştin û aramî û geşbûn di Libnanê de çêbû me çend me gelek berbijêrên xwe kandîd kirin lê nikarîbûn bigihêjin. Weka ku birayê birêz berî niha nîşan bo yekê da li ser Lubnanê, dibe ku ji ber wê yekê ku kesê Kurd nikarîbû bigihêje parlamentoya Lubnanê, ev xala hestiyar e li Lubnanê ku heye. 18 tayîfe li Lubnanê heye, em jî di nav wan de ne. Lê ême mafê me neparastîne. Ne ji aliyê destûrî ve, ne ji aliyê yasayî ve. Em niha îro kar dikin bi erkê xwe yê taybet weke komeleyên xêrxwazî em bi erkê xwe yê taybet kar dikin. Birêz têm stûdyo birêz Mistefa Herîrî we demekê hukmê Libnanê dikir binemala Herîrî mebesta min. Di 1994 an de jî hinek Kurdên Libnanê cinsiya Libnanî standin lê hejmareke gelekî mezin hene bê nasname ne. Heta niha mesela nêzîkî 200,000 Kurdên Libnanê hene lê heta niha nûnerekî wan di parlemanê de tune ye. Birêz Luqman Miho jî dibêje ev pirsgirêk çawa dikare were çareserkirin? Yanî Kurd çawa dikarin li Libnanê bibin xwedî nûner di parlemanê de? Birêz bêhla em li ser wê yekê li hev bikin dema ku min behsa dîroka hebûna Kurdan kir ku em Hinekî ez li gel we nakokim di neriyê de ku nûnerên Kurdan tune ne lê belê nûnerên Kurdan hene dema ku em vegerin malbatê ku li Libnan. Nûnerên wan hene birêz Herêrî, mebesta min parlamenter, nûnerên wan di parlamanê de tune ne. Rê bide min, rê bide min. Eger tu rê bide min ji bo ku ez berdewam bikim, ew malbatên ku min bi nav kirin di nav perleman de hene. Bi rastî ew kesên ku nasname wernegirtin, ew malbat piştî ku regezname wergirtin, piştî Şehîd Herîrî, û tevlî tayfeya sunnî bûn û guhdan bi ji hemû aliyên siyasî bi wan nehate kirin, ji hemû aliyên siyasî ji wan re komele hatin çêkirin, aliyên siyasî de beşdar bûn weke ku bi berêz Luqman nîşan bû yek da ku hinek hêzên herêmî hebûn ku destê wan di wê yekê de hebû ku hinek hêz bêne çêkirin. Li nav Lubnanê. Lê ew ê ku regezname wergirtin ew jî kesin ew jî weke min Lubnanî ne, hemû maf û erkên erkên wan hene û hatin damezrandin û ketin nav artêşê û xwendinê jî Kurdên li Lubnanê jî Kurdên li Almanyayê jî nêzîkî em li gor Li gor pirsa ku hûn dikin, derbarê pirsa hûn dikin, tiştek tune ye navê netewe, lê tayîfe li Lubnanê hene. Netewe li Lubnanê tune ne, tenê tayîfe hene li Lubnanê. Tiştek navê wê netewe û etnîk tune ne, tenê ol û mezheb û tayîfe hene. Di destûrê de parastî ne û di destûrê de li gorî destûrê wê hemû kar bikin ku rêzgirtin di navbera hemû Aliyan de hebin û rêzgirtin ji hemû mezheb û tayfeyan hebin. Dibistana katolîkî heye ya fransî heye ya îslamî heye mebest jê ew e. Belam to ezanî to ezanî ezanî bem şêweye bem şêweye Kurd wekû neteweyek twaw netewe le naw mezheb û le naw Kurd Kurd ji tayfeya sunnî tên hejmartin. Û le perlemanê hîç cora hesabêkiyan bo nakrê. Rast e madem la yanê hesab bo. نوێنەری یا دینەکان ئاینەکان ئەکرێ، کوردیش نەتەوەیەکن بەشی ئەوەندەی خۆیان ساغەکەنەوە لەسەر کورد و ناسنامەی خۆیان، ڕەنگە ئەوە نا وەکو بەقەت ئەوە یانی ئەولەویەت نەدەن بە دین و یانی لەسەر ئەو ئەساسە معامەلە بکرێن، ئەوەتانێ ون بوون لە ناو شیعە و موسڵمانی لوبناندا و خۆیان شەکوا ئەکەن هیچ مافێکیان یانی زۆر مافیان نیە نەک هیچ. Hêj ez dibêjim sîstema ku li Lubnanê ye li ser taîfe, ol û mezheban e û kurd jî sunnî ne. Ew beşek ji wan jî şîî ne û hinek jî dirûz in, hinek jî dirûz in, hinek jî şîî ne, hinek jî krîstiyan in. Na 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 tune ye li cem me tune Ereb, Kurd û Xiristiyan li cem me Sunne heye, Sunnî hene, Şîî hene, Xiristiyan hene, 18 tayfe hene. Em nabêjin Sunnî Erebî yan jî neteweyê Erebî ye yan jî em dibêjin Sunnî li gorî mezhebê ku heye. Mezhebê wan mezhebê Sunnî ye. Ji ber vê yekê tevlî civaka Beyrûtê bûn ya Lubnanê ku li gorî civaka Beyrûtê, li Seyda li gorî civaka Seyda, li çiyayê li gorî civaka çiya li wê derê Drûz hene, Krîstiyan hene ji ber wê yekê. Ji ber vê yekê. Boçî mafî eweyan pê nadrê be Kurdî yek du wane bixwênin ya be Kurdî hindêk دامەزراوەی باشیان هەبێ خزمەت بە زمانەکە شتێک بڵاو بکرێتەوە بە کوردی ئەوانەش نین. Di sala 2008 an me Komeleya Kurdî ya Libnanî damezrand, me nivîsgehek vekir û ez bi birader Luqman re çûm em me danûstandin çêkir û ez û birêz Me daxwaz kir ku dibistanek bê vekirin û alîkarî ji hebûn berî şehîdbûna birêz Herîrî piştgiriya wê yekê dihate kirin û heta niha jî aramî û cîgirbûn li Lubnanê nehatiye bicihkirin. Êdî ev dibistana ku me li gel hejmarekê ji Kurdan li ser li ber birêz şehîd Herîrî me pêşkêş kir û me pêşniyar kir û hatibû qebûlkirin lê hinek xelk hebûn ku kandîd bûn ji bo bigihên hinek pileyan lê ne xwedî şans bûn. We got Kurd li ser suneyan têne hesibandin. Baş e, çima kursiyên sineyan nadin Kurdan di parlemana Libnanê de ku ew Kurdên beşdarî parlemanê bibin, bi kêmanî nûnertêya netewa Kurd bikin ji ber ku temam çiqas Kurd sune bin jî lê neteweyeke cuda ne li Libnanê ne Ereb in yanî. Hêj em dibêjin em ne li ser karê netewebûnê kar dikin. Neteweyetî li cem me tune ye, li cem me 20 nûnerên şîî, 20 nûnerên sunnî hene. Kurd in, Ermenî ne, Durizî ne, yanî neteweyên cuda cuda li Libnanê hene. Belê, belê, belê. Ez ê ji te re diyar bikim, heft, heşt tayfe hene, nûnertiya wan yek yek kes nûnertiya wan dike ku ji wan re dibêjin kêm kêm netewe. Tayfeyên mesîhî ya marûnî. Baş e, çima Kurd weke Kurd di perlemanê de tune ne? Yanî bira suneyên bira bira Kurdên sune bin. Em careke din dibêjin ême em li gorî neteweyetiyê tenê em li gor mezheb û tayfeyan tevgerê dikin, nûnertî li perlemanê li ser wan malbatên ku hene hejmarek mezin ji wan malbatên ku me behsa wan kir ew malbat ji Cemblat heta ku bigihêje bêhtir ji sîh 40 malbatên mezin mezin in ji bazirganên mezin in Sermayedarên mezin in lê dema tu dibêjî di nav partiyan yan jî komeleyên ku hatine damezrandin derî vekiriye li ber wan weke weke teyar li musteqbel ne li cem teyar musteqbel ne qedexe bû ku tevlî Kurd tevlî wan bibin û xwe berbijêr bikin ji bo Hawjên Omer ew Kurdaney li Lubnan in yanî xizmetî zimanyan nakirê hîç ştêk han niye. هانیان نادا بە کوردی قسە بکەن، بنووسن و ئەمە ئەوە تا ئێستەش میوانێکی ئەم دیبەیتە لە لوبنان هەر بە عەرەبی مورتاحترە قسە بکا، باشتر قسەی بۆ دێ. هەتا کەی یانێ ئەم زمانە چۆن دەتوانێ موحافەزە بکرێ کوردی وەختێ حاڵ بەم شێوەیە بێ لە لوبنان؟ بەڵێ خۆی بایەخدان پرۆسەی بایەخدان بە زمان لە ئەساس یانی پرۆسەکی سیاسیە عیلاقەی بە حزوری سیاسی هەیە بە تەواجودی سیاسی هەیە یانی بەو ئایا ئەو لایەنە ئەو قەومیەتە یان ئەو تایەفە چەند لە ڕووی سیاسیەوە لە وڵاتەی بەهێزە لە لوبناان. Xwe birêz Herîrî rastî got yanî Lubnan کۆماری تائیفە یانی کۆماری جمهوریەی تائیفە لە لوبنان و ئێستا لوبنان یانی ئەو بارودۆخە کۆماری تائیفیش نیە ئێستا کۆماری چەند بنەماڵەیەکە یان جمهوریەتی چەند بنەماڵەیەکە لەوێ یانی دەتوانین سوڕەکە یان وێنەکە بچووکتر بکەینەوە کورد لەو وێنەدا لەو لەو بارەدا حزوڕێکی ئەوتۆی نییە مەسەلەن ئێستا لە لە دوای ئیتیفاقیەی تائیفەوە ئەگەر تەمەشا بکەین دەبینین چەند بنەماڵەک وەکو تەوریسی سیاسی لە لوبنان چیان هەیە، باڵادەستیان هەیە، حزوڕیان هەیە، جومگە ئەساسیەکانی دەوڵەتیان یانی دابەش کردیە لە نێوان خۆیان، یەک لەوانە مەسەلەن بنەماڵەی بەڕێزی حەریری، هەروەها بنەماڵەی جەعجەع، بنەماڵەی جومبڵات، هەروەها جومەیل و هەتا کۆتایی ئەو چەند بنەماڵە. لێرە یانی مەسەلەی بایەخدان بە زمان مەسەلەکی زیاتر سیاسیە، یانی تۆ تا لە ڕووی سیاسیەوە تا ئەندامت نەبی لە پەرلەمان، نوێنەرایەتیت نەبی لە پەرلەمان، هەروەها لە بەلەدیە کە لە وڵاتی لوبنان یانی قیتاعەکی بەهێزە لەوێ حزوڕت نەبی، ئەندامت نەبی، نوێنەرت نەبیتن، ئەوانە تۆ ناتوانی بە شێوەیەکی ئەکتیڤ بە شێوەیەکی بەهێز بایەخ بە زمان و بایەخ بە کلتوری خۆت بدەی لەو وڵاتەی. ئەوە یانی لە لایەک، لە لایەکی ترەوە بنیاتی نیزامی سیاسی لە لوبنان بنیاتەکە یانی بە شێوەیەک دامەزراوە بە تایبەتی دوای کۆتایی هاتن بە جەنگی لوبنان کە ئیتیفاقیەی تایف لە ساڵی 1990 لێی دروست بوو جۆرێک لە دابەشکردنی چ هەیە دابەشکردنی دەسەڵات هەیە لە لوبنان لێرە یانی کورد لەگەر ئەوەی بە جۆرێک لە جۆرەکان لە شەڕی لوبنان لە 75 هەتا 90 کە بەردەوام بوو لە هەشتایەکان مەسەلەن لە ڕێگەی پەکەکەی بەشدار بوو کورد لەو شەڕەی و بەشەک بووە لە جەبهەی نیشتیمانی یان بەرەی نیشتیمانی بەڵام ئەو بەشداربوونەی پەکەکەی دەتوانین برێین خزمەتەکی ئەوتۆی بە کورد لەوێ نەگەیاندیە. لە ڕووەکەوە تا حەدەکی سنووردار کاریگەری هەبووە لە ڕێکخستنیان، لە تەنزیمکردنیان لە چەند کۆمەڵەیەک لەو لەو سەردەمی لە نەوەتەکان هەتا ناوەڕاستی نەوەتەکان بەڵام لە لایەکی ترەوە کاریگەریەکی سلبی هەبووە چونکە پەکەکە و جەنگاوەرەکانی پەکەکەی چوونە پاڵ فەڵەستینییەکان لەو شەڕەی، هەروەها چوونە پاڵ سوورییەکان لەو شەڕەی و بوونە بەشێک لە چ؟ بوونە بەشێک لەو شەڕە ناوخۆییەی کە لە لە لوبنان ڕوویدا و بەشێک لەو کوردانەی کە لە لوبنان بوون چوونە پاڵ گەریلاکانی پەکەکە ئەوە یانی بە جۆرێک لە جۆرەکان لە ئاستی میللی و لە ئاستی سیاسی لوبنانی یانی ئەوەشی دروست کرد بەرامبەر بە کوردی فۆکسێک یان زۆر باشە ڕکابەرایەتیشی بەرامبەر بە کوردی دروست کرد جا ئەوانە هەموو یانی تۆ مەسەلەی زمان دەوی بگەڕێینەوە سەر بارودۆخی باشە ئەی ئەی بەڕای تۆ بۆچی وەکو یانێ ئەقەلیە وەک عەرەب دەڵێن نەتەوەیەک حساب بۆ کورد ناکەن تەعامولی لەگەڵ ناکەن؟ پرسیارێکی زۆر گرینگە یانی لێرە خەلەلێک هەیە لە قانونی یان لە یاسای هەڵبژاردنی لوبنان یانی بە شێوەی یاسای لوبنان ڕێگرە کە ئەندامیەتی یان بەربژێرکردن خۆپاڵاوتن بۆ پەرلەمانی لوبنانی لەسەر ئەساسی چ بی لەسەر ئەساسی قەومی بی وەکو بەڕێز حەریری ئاماژەی پێدا لەسەر ئەساسی تائیفە لە لوبنان گوتمان کۆماری تائیفە بە شێوەیە ڕەسمیەکەی کۆمارێکی دیموکراتی یانی تائیفە لە لوبنان یانی ئەو یاسای هەڵبژاردنەی ئێستای هەیە ڕێگرە لەوەی کە کورد وەک نەتەوە چ بکاتن خۆی بەشدار بی یانی وەک خۆی بەشداری لە چ بکاتن بەشداری لە هەڵبژاردنەکان بکا ناچارە لە ڕێگەی تائیفەکان جا شیعە بی یان سوننە بی دەتوانی بەشداری لە هەڵبژاردنەکان بکا ئەوە یانی ئەو قانونە ئەو یاسایە هەیە کە ئێستا دەنگەکی زۆر هەیە لە لوبنان کە داوای چ دەکا گۆڕانکاری و هەموارکردنەوەی ئەو یاسایەی دەکا لێرە لە لە ئێستادا لوبنان بە قۆناغەکی گرنگ یانی نوقتەی تەحەول گۆڕانکاریەکی گرنگدا یانی گوزەر دەکا لێرە کورد دەتوانی ئەگەر دەستکاری ئەو یاسایە بکرێ گۆڕانکاری یان هەمواری ئەو یاسایە بکرێتن ڕێگە بە چ بدرێ ڕێگە بە خۆ هەڵبژاردن بدرێ لەسەر ئەساسی قەومی کورد لێرە دەتوانی چ بی دەتوانی سوودمەند بی بەڵام پێم وایە لێرەش دیسان لەوانە بی ئاستەنگی زۆر هەیە زەحمەتی زۆر هەیە کورد ڕاستە ئێستا لە چەند کۆمەڵک چەند ڕێکخراوەک یانی کۆکراتەوە جۆرێک لە تەنزیمی تێدایە بەڵام ئەو تەنزیمیە تا ئێستا تەنزیمەکی لاوازە وەک پێویست نییە لە ڕووی مادی یانی ئەو تەنزیمانە بێهێزن هەروەها لە ڕووی تەنزیمی لە ڕووی ڕێکخراوەیی لە ناوخۆیان هەروەها لە ڕووی تەیارکردن و لە ڕووی یانی بڵاوکراوەی میدیایی و براوکراوەی ڕۆشنبیری لەو ڕوانەوە هەمووی. Yanî lawaz in Kurdî Lubnan. Doktor Hewjîn, ez ê biçim cem Mistefa Herîrî. Birêz Herîrî, meselen me niha di raportê de dît, Kurdên Libnanê dibêjin mixtarekî me jî tune ye, mixtar. Yanî mixtarek hebe tiştek nabe. Lê dibêjin mixtarekî me tune ye. Sebeb çi ye ku Sunne di parlemana Libnanê de kursiyekê nadin Kurdan? Hêj em li gel we nakok in derbarê danasîna Kurdan. Yanî meselen Kurd li ser Sunneyan têne hesibandin, sebeb çi ye Sunne kursiyeke tenê jî nadin Kurdan? Na, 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 na. Ew malbatên ku me bi nav kirin ji Cewlad û malbatên din ku me behs kirin. Ew nûnertiya Kurdan nakin. Yanî ew nûnertiya weke Kurd ne di parlemana Libnanê de ne. Nûnertiya Kurdan nakin. Ew nûnertiya aliyên siyasî dikin. Belê, belê. Aha. Piştî not û çaran, piştî ku Kurd Kurdan regeznameya Lubnanî wergirt û tevlî civaka Lubnanê bûn ya siyasî bûn, tevlî siyasetê bûn û guhdan bi guhdana partiyan û rêxistinan û hizban bi wan hat kirin û sunne û şîî û tayfeyên din jî Guhdan bi wan kirin lê kêşe ku Kurdên Libnanê bi xwe ji not û çaran heta niha nikarîbûn xwe fraksiyonekê, blokekê ji xwe re dirust bikin weke ku li vê derê 20,000 parçe, 20,000 alî weke Libnanê weke vê derê li Libnanê jî wiha ye. Li cem me li Libnanê tenê komeleyên ku hene nêzîkî 11 komeleyên Kurdan hene li Libnanê. Ji bo malûmatên te, li Lubnanê partiyên siyasî yên kurdî tune ne. Li Lubnanê ji çiliyan de komele hene. Komeleyên kulturî hene, yên çandî hene, komeleyên ziman hene. Her çiqas ne ji aliyê hikûmetê ve ne komeleyên fermî ne, nûnertiya wan li cem hikûmetê tune ye. Yên folklorê û yên seqafî hene. Cemiyet Erûz Lubnanî gelek tiştê din yên cuda ne. Lê partiyên siyasî yên kurdan tune ne. Libnanê rê nedaye Kurdan ku partiyên xwe yên siyasî ava bikin. Birêz partiyên siyasî li Libnanê hest û nestê Kurdî ji li gorî rêbaza Mela Mistefayê Berzanî ku li Iraqê kir û Mela Ku bêhtir bi partî damezrand ji ewê ku li Libnanê bû piştgiriya lê Mele Mistefa Berzanî jê re hebû. Ji sala 1970 û bi dizî ji sala 1960 karê xwe bi awayekî dizî dikir, veşartî. Û nakokî li ser vê yekê hebû. Ji aliyê din ve li Henan Osman seroka Hevbenda Newroz sala 2014 hate damezrandin û û xwe rêdan pê hate dan ji bo hizbekê dirust bike. Piştre jî Partiya Karkerê Kurdistanê jî hate Lubnanê ji bo ku carek din li wê de xwe rêxistin bike. Û bi taybetî ew malbatên ku serdana birêz Ocalan dikirin li Beyrûtê û ez dikarim heft heft malbat ji wan jî şehîdên wan li nav gerîla hebûn piştî ku birêz gerîla hatin hate girtin lê ew malbat nema dikarîbû Partiya Rizgarî 1975 an li Libnanê hate dersin Mehmûd Xidir Fetah ew hizb damezrand. Piştre jî sê partiyên din jê hatin parçekirin û cudakirin. Kurd bi hemû corê hewlî da we ştêk لە لوبنان تەحقیق بکا بەس هەر بۆی نەبووە ئەوەتا لە ڕێی حزبەوە لە ڕێی هەوڵی ترەوە بەهەر حاڵ دەبێ. نا نا پارتی حزب پارتی هەبوون ji بۆی کوردان حزبên حەقیقی هەبوون lê ew parçebûnên ku çêbûn Partiya Rizgarî dema ku hate damezrandin bû sê partî Mehmûd Xidir aliyê Mehmûd Xidir aliyê Tunîs aliyê din. زۆر باشە با هەندێک کاتی کەم ماوە مەتڵەبمە لەگەڵ. Partiya Demokratê Kurdî jî yekem partiya Kurdî bû li Libnanê birêz Cemîl Miho sala 82 de koça dawî kir û dû de birêz Ebdilkerîm guşarên siyasî lê hate kirin çû Londonê û piştre partiya wî nema. لە بەڕێز مەحۆ لە بەیروت. کورد ئەو کوردانەی ئێستا لەوێن لە ناو خۆدا زیاتر بە کوردی بە کورمانجی قسە ئەکەن یا بە عەرەبی؟ نەوەی نوێ زیاتر بە چی قسە ئەکەن؟ تۆ خۆت بەرپرسی کۆمەڵگەی کوردیت ئەوە چۆنە بە کورمانجی قسە ناکەی؟ ئەز. Ez ji mala Barzaniyê Nemir li gel we diaxivim. Ev mala ku piştî şoreşa Barzanî ku em li jêr sîbera vê şoreşê ji dayik bûn û em şanaz in bi vê yekê û em serbilind in û bav û kalên me û niha em jî û zarokên me. Em kurmanc in, em zanin kurmanc in, belê ez dixwazim ku komentekê li ser gotina birêz Mistefa Herîrî bêjim li derbarê Partiya Demokratê Kurdî li Libnanê bi serokatiya Cemîl Miho ku bavê min Hisên Miho bavê Luqman nas kiriye ku şêwirmendê wî yê taybet bû. Di sala 61ê de hate damezrandin, di 62an de û Cemîl Miho 2000 deng anîn bi dest xistin bi dest anîn û karîbû bigihişta parlamentoyê lê ji ber gelek rewşên herêmî û navçeyî lê nikarîbû derbasî parlemanê bibe. Ez dibêjim ku ev serrastkirin ji derbarê di 61ê de Partiya Demokratî Kurdî li Libnanê hate damezrandin. Kurdên Libnanê, ez Kurdê Libnanê me, ez ji kokekî Kurd im, ez Kurd im, lê ez ne ji regezperestiyekê diaxim vê yekê. Me gelek regezperestî, nijadperestî li dijî xwe dît. Lê hêj em ne wiha ne, lê em Kurd in, em zimanê xwe, rewşenbîriya xwe, çanda xwe diparêzin. Me Me komek damezrand komek ji bo cejna Newrozê jî bi xwe me damezrand. Piştî ku amê min Cemîl koça dawî kir û serokê wê komê ya hunerî bû. Her wiha çend kesên din hebûn di wê komê de ji 85 de me dest pê kir heta du hezarî Me berdewam kir, me komeleya xwe çêkir, damezrand û em her salê Cejna Newrozê jî li dar dixin bi erkê xwe yê taybet ne ji alîkariyên ku ji derve tên, tenê em bi erkê xwe li gorî karîna xwe em dikin. Hinek caran me li Hûn li hev mesela Mistefa El Herîrî dibêje weke Kurdên din yanî weke Kurdên li derveyî Libnanê, Kurdên Libnanê jî hev nagirin, ew jî bûye sebebek ku nûnerekî wan di parlemana Libnanê de tune be. Yanî hûn ne li hev in ew dibêje. Hûn li hev nakin. Deng hat. Belê, belê. Ew komele û hizbên ku hene nikarin hemû bibin yek. Birêz Şehîd Herîrî yê Nemir dixwest ku yekbûnekê di navbera komeleyên Kurdî li Libnanê bike yek, lê rewşa herêmî û navxweyî ya Libnanê nehişt ku bibin bikaribin weke yekbûnekê yan yekîtiyekê çêbikin. Êdî weke niha ku çawa yekîtiya malbatên Beyrûtê hene. Em beşek in ev em beşek in ji Beyrûtê. Em şanaz in bi Beyrûtiya xwe. Lê kêşeyên ku hebûn li navxweya Lubnanê nehişt ku ew yekbûn di navbera komeleyan çêbibe û nikarîbûn ji ber vê yekê bibin yek û hemû aliyên ku hene nikarîbûn nêzîkî hev bibin. Me hewl da û birêz Herîrî birêz Mistefa Herîrî jî li gel me bû. Me hewl dida ku em vê yekê bikin lê careke din careke din ew lihevkirin nehate negihişte dawî. Maho Serokê Komeleyê Xêrxwazî Kurdî Lubnanî la Beyrût Zor spas Doktor Avjên Omer la Zanko Mamostayê Zanko her bijî Mistefa Herîrî Serokê Rewendî Lubnanî li Kurdistan ema kotayî em dîbeyte bû sebaret be Kurdî Lubnan. Spas we temaşe kir û dî Kurdê Lubnanê bizanibin ku. Kurd êdî ne weke berê bê xwedî ne. Me xwest di vê dîbêta taybet de behsa wan bikin û behsa mafên wan bikin û behsa dîroka wan bikin û spas we temaşe kir heta dîbeyteke din her di xweşiyê de bin.